Em birayê hev in û bira tim xêra bira dixwaze. De fermo, destûr jî û meydan jî ya we ye. Hûn dikarin biaxivin. Lê belê ne bi zimanê xwe. Hûn dikarin bifikirin. Lê belê ne bi aqilê xwe. Hûn dikarin stranan bêjin. Lê belê ne bi awazên xwe. Heta hûn dikarin şahiyan jî lê dar bixin. Lê belê tenê ji bo pîrozkirina serkeftinên me. Me destûra we daye. Hûn dikarin bi hekehek bikenin. Lê belê tenê dema ku em henekê xwe li we dikin. Piştî ken îca hûn dikarin bi kûrekûr bigirin jî. Lê belê tena dema ku em li we dixin. Êde eyan e, dem dema xwandinê ye. Ji bo pêşketina xwe hûn dikarin bixwînin, heta hûn dikarin binivîsin jî. Lê belê tenê pirtûkên me bi pênûsa me û li deftera me. Dinya tev dizane û şahîdê me ye. Li welatê me demokrasî heye. Hûn dikarin dengê xwe bi kar bînin. Lê belê hûn nikarin rêvebirê xwe hilbijêrin. Aha ji we re derfet û fersend. Hûn dikarin şer bikin. Lê belê bi şûrê me û tenê ji bo me. Ê ne me gotibû meydan ya we ye. Fermo, hûn dikarin li wê meydanê berada bidin hespê xwe. Lê belê bi şertê ku hûn siyarê me bin. Careke din fermo, vaye karê dinê tev li benda we ye. Hûn dikarin bê wast û bê rawest kar bikin. Lê belê tenê ji bo rehetiya canê me. Em ne xerîb in û ne jî dûrî we. Hûn dikarin her roj werin mala me. Lê belê tenê ji bo olam û xulamiya me. Hûn dikarin li kuçe kolanên me bi serdanpê bigerin. Lê belê ne ji bo tiştekî din ê. Tenê ji bo paqijkirinê. Êde hûn jî meriv in. Hûn dikarin carna avê jî li xwe bikin. Lê belê tenê dema ku em destê we digirin. Ji bo dinya din bawerî divê. Hûn dikarin ji Xwedê bawer bikin. Lê belê ne bi yê xwe tenê bi yê me. Hûn dikarin rojiyê jî bigirin. Lê belê ne ji bo Xwedê û ne jî ji bo xêrê. Tenê dema ku em xwarinê nadin we. Jiyan bêyî hezkirin nabe. Hûn dikarin ji hinekan hez bikin. Lê belê bi şertê ku ew hinek tenê em bin. Bêguman gelek gotin hene ku em ji bo we bêjin. Lê pêwîstî bi gotinên dûr û dirêj nîne. Lewra hûn bi seraxtî tê digihêjin bê ku em dixwazin çi bêjin. Bi kurt û kurmancî hûn dikarin li ser vê axê bijîn, lê belê ne ji bo xwe û ne jî mîna xwe. Tenê mîna me û bi ser navê me. Heke ev tev ne bes bin ji bo we, paşê zû yan jî dereng ne xem e, hûn dikarin bimirin jî. Lê belê tenê ji bo ku em wisa dixwazin. Piştî mirinê hûn dikarin di merzelê xwe de bi arxayînî razên. Lê belê ne di bin axa xwe, tenê di bin axa me de. Ma êdî hûn çi dixwazin?